Amnesty International dibêjitin qanûnê nîyên dije tîrorê Ewropa diêxte di rewşeka metirsîdar de ku ev pîvan û berbendên parastinê bo demekî dirêj bimînin. From a position in which. Ji vê helwêstê em têdigehîn welat asayîşê bo xelkê berhev dikin, da xelkî mafên xwe hebin. Ew berbenda li ser mafan danin bo behana ku ewa pêdivî bi misogerkirina parastinê heye. Ewropa ketiye ber hejmareka hêrişan li demê du salên borî, kuştinkariya meha yazdehê sala 2015 û teqînên Parîs, Fransa naçar kir rewşa awarte rabigehîne. Ku hikûmet dikarit xwenîşandanan rabigirit û tawanbara binçav bikit û lêkolîna pêk bînit bêy biryarên dadgehê. Serokwezîrê Fransa ji berî du mehan ragihandibû, rewşa awarte bo cara pêncê wê bête dirêjkirin. Serokwezîrê Fransa ji berî du mehan ragihandibû, rewşa awarte bo cara pêncê wê bête dirêjkirin û got ev e zor pêdivî ye bo piştrastkirina bilindtirîn astê parastinê bo welatiyên Fransa. Chacun doit bien avoir à l'esprit. Herek ji me divê rastiya em tê de dijîn li ber çava bigirit ku gefên terorê li ser bilindtirîn ast hene. Lê rêxistiya Amnesty International li ser van daxuyaniyan roniyê dixte li ser zêdegaviyên desthilatê û ji wana biryara binçavkirina di nav mal de bo pitir ji 20 çalakvanan ji berî destpêkirina konferansa jîngehê li meha 11 sala 2015 li Parîs piştî çend rojan ji hêrişa çekdarên dewleta Îslamî li heman bajêrî. France is Fransa li ser keltûr û dîroka hebûna li hevhatin û xwenîşandanan bi merema pêkînana guherîna ya peyda bûy û ya neasayet rewşa awarte de xwe ji hindek prensîpên serekî la bide. Amnesty International her wisa rexne li Hungariya girt li ser qanûnên ku Hungariya dibêjit bo parastina niştîmanî ye lê dirindetirîn qanûnên Ewropa ne û ev e piştî hejmareka koçberan derbasî sinorî bûn û berd girtine polîsî. Yek ji wan Ehmed Hamid yê Sûrî ew ê xwedan maf li Qubrisê bimînit lê ew hatibû bo alîkarîkirina deybabên xwe. Ew bi guneha tevlîbûnê bi tîrorê hate girtin û bi 10 salan di zîndanê de hate cizakirin. Now that defies. Niha ve dijî têgehiştina dirust e bo karê tîrorê. Ji berî ragihandina cizayê dadgehê Serokwezîrê Hungariya gotibû hikûmet qanûnan pêk tînit. Visszatérhessen a saját. Hungarya wê her tiştekî bike ji bo rêgirtina li her kesekî ku bi awakî neqanûnî derbasî Hungarya bê û qanûna bişkêne. Raporta Amnesty International li demekê dêtin Yeketiya Ewropa xwe amade dikit bo pêkînana rênmayiyên nî bo qanûnên dijî tîrorê yên yekgirtî ku Ewropa bawer dikit wê bandor dijî gefên tîrorê li ser Ewropa hebit.